Were Xeyrî Begê Dêrsimî. Ji te halê welatê xwe bipirsim. Ew maden û bax û rezan e, gelo rast e ketine destê nezan e. Helbestvanê nemir, Cegerxwîn di destana xwe ye Şahnameya Şehîdan de wiha bangî Hesen Xeyrî Begê mebûsê Dêrsimê dike. Hesen Xeyrî Beg di sala 1881 de li gundê Axzûnîga Xozatê ji dayik dibe. Em çûn gundê wî. Bûn mêvanê malapanên wî. Du şopa wî ketin. Hesen Xeyrî Beg perwerda xwe ye ewilîn li mekteba Axzûnîgê li ber destê Mila Îbrahîmê bavê Nûrî Dêrsimî girtiye. Di panzdeh saliya xwe de diçe Îstenbolê di mekteba eşîretê de dixwîne. Bi kutabûna xwendinê re di artêşa Osmaniyê de pêwîrê digire. Heya rutbeya bînbaşitiyê jî bilind dibe. Di şerê li hember Rûsan yê sala 1916 de li rojhilatê Dêrsimê û Erzînganê fermandar e. Di sala 1918 de ji bo Meclîsa Osmanliyê wek mebûsê Dêrsimê tê hilbijartin. Ji dû wê jî pêncê Hezîrana 1920an bi heman peywirê tevlî Meclîsa Enqerê dibe. Sê salan di vê meclîsê de wek mebûsê Dêrsimê peywirê dike. Lê tim kelemê pêş çavê Mistefa Kemal e û muhalîf e. Ji ber desthilatdariya Mistefa Kemal di civîna meclîsê ye 31ê Cotmeha 1921an de aciziyên xwe tîne ziman. Mînaka Enver Paşa dide. Mistefa Kemal pir hêrs dibe. Dibêje min neşibîne wî. Di civînên meclîsê yên çar û şeşê Cotmeha 1921an de derbarê serhildana Koçgiriyê de diaxive. Dibêje bûyerên li Koçgiriyê hatine kirin nehatine serê Êrmeniyan jî. Li gorî ragihandina Karerlî Mehmet Efendî, Hesen Xeyrî Beg pir giran xeber dide. Mebûsê Bursayê dema ku dibêje bila Hesen Xeyrî Beg lêborîna xwe bixwaze. Hesen Xeyrî Beg ji hêrsana bi tebanca xwe dikişîne û dajo ser wî. Wî bi zorê zeft dikin. Di rûniştandina meclîsê ya ku biryarên Lozanê tên nîqaşkirin de Yusuf Ziya Beg, Hesen Xeyrî Beg û çend mebûsên Kurd bertekên tund nîşan didin. Di navbera Hesen Xeyrî Beg û Mistefa Kemal de nîqaşek mezin dertê û gule diteqe, Hesen Xeyrî Beg ji lingê xwe birîndar dibe. Vedigere gundê xwe Axzûnîka Hozatê. Heman rojan mebûsê Trabzonê muhalîf Elî Şukrî bi destê fedayiyê Mistefa Kemal Osmanê Kopê kujerê Koçgiriyê di 27 Adara 1923 de tê kuştinê. Mistefa Kemal êdî mebûsên Meclisa Yekemîn aciz e. Di yekê Avrêla 1923 de biryara hilbijartinê digire. Dewsa Hesan Xeyrî Beg, Fêridûn Fîkriyê ji Îstenbolê wek namzetê Dêrsimê nîşan dide. Dêrsimî bertekan nîşan didin. Seyîd Riza bi tevî girseyekê diçe Hozatê û pevçûn dertê. Ferîdûn Fîkrî birîndar dibe. Mistefa Kemal bi vî awayî. Di meclîsa duyemîn de Hesen Xeyrî Beg jî di nav de êdî muhalîfên xwe dervayî meclîsê dihêle. Biryarên Lozanê jî bi vê meclîsê li gorî xwe dide erêkirin. Ji wê şûnda Hesen Xeyrî Beg li Huseynîgê cîh dibe. Di serhildana sala 1925 ya Şêx Seîd de fermandarê Eniya Rojava Şêx Şerîf 25 Sibata 1925 an de Xarpêtê hildide bin kontrola xwe û bi tevlî Yado tê Huseynigê serdaniya Hesen Xeyrî Beg. Bi tev ji serokên eşîrên Dêrsimê re têlgrafekê dişînin. Dibêjin aram bin. Em ê di demeke nêz de ber bi Dêrsimê bên. Dema ku serhildan têk diçe, ji ber angaşta alîkariya serhildanê kiriye, derbarê Hesen Xeyrî Beg de jî biryara girtinê dertê. Hesen Xeyrî Beg serê havînê diçe gundê xwî Dêrsimê, Axsûnikê. Ji wir jî ji bo ewlehiyê derbasî ba Seyîd Riza dibe. Lê di dawiya Îlonê de şûma vedigere gundê xwe. Leşker rehetiyê nadin gundiyan, dora Hesen Xeyrî Beg tê pêçandin. Giregirê eşîrê ditirsin. Şert û mercê mayîna Hesen Xeyrî Beg namîne. Ji bo nebe sebeba komkujiyekê berê xwe dide Elezîzê û li wir jî tê girtinê. Xarpıt bi şerawitî pûve kanî Cîtiyê Dêrsim da du tene miletwekîlê anî Hesen Xêrî û Dêrsim Rêzi û Biradê Memed Alî Axa û miletwekîlî û û de megîr megîr axa min megîr. Hesen Xeyrî Beg, pizmamê wî Celalzade Mihemed Efendî bi tev tên darizandin û 22 yê Mijdara 1925 an de cezayê dardakirinê tê birîn. Mebûs û endamê Dadgeha Îstîklalê Mahsar Mufîd Beg nasê Hesen Xeyrî Beg e. Ji Hesen Xeyrî Beg re dibêje ku ya min bikî efûya xwe ji Mistefa Kemal bixwaze. Rojnamegeran efû xwestin, ew hatin efûkirin. Ez bawer im yê te jî efû bike. Hesen Xeyrî Beg bi hêrs dibêje, Min tu kesî tiştek nekir ku ez efûya xwe bixwazim. Yê ku efûya xwe bixwaze ew ên ku komkujî pêk anîne. Mirineke bi rûmet ji jiyaneke bêrûmet çêtir e. Sibetira biryarê Di bîsîsiyê mijdarê de jî li hember hikûmet qonaxiya El Ezîzê sê pê tên danîn. Îbrahîmê Etarê ji Kixiyê dema darvekirinê li wir bûye. Li gorî ragihandina wî Hesen Xeyrî Beg bi xwînsarî dimeşe sê piyê. Nahêle cellat çavên wî girê bide. Dema kindir davêjin stû, dozger jê daxwaza dawîn dipirse. Hesen Xeyrî Beg jî dibêje, Ji efendiyên xwe re bêjin mir, lê bextewar bû. Bawer bû ku wê di dilên hezkiriyên xwe de û pêşerojê de wek navekî bi rûmet û bi namûs bijî. Disa jê re bêjin li ser vê axa ku hûn îro me dikujin li siberojê hezaran deh hezaran Hesen Xeyriyê rabin û hesabê wê ji we bipirsin. Li Meclîsa Anqerê jî Kemal Paşa te tê xwezî Hesen Xeyrî kişandê berê darê. Jinê Tirkî hatine sêrê. De megîr megîr mîrê min megîr Xarpêt bi şewitî ve bi oveye Meytê mîrê min kirinê arebeye Biri ser Meletya şewitî da qay binê Anqereye.